Belê temaşevanên birêz li ser heftiya rewşenbîrî ya ku li bajarokê Girkêlegê birêve çû doh dawîn roj bû. Niha berê xwe dim mêvanê xwe birêz Fewaz Elî berpirsê çalakiyên Yekîtiya Nivîskarên Kurdistan Sûriye wê ji me behsa heftiya rewşenbîrî bike ya ku li bajarokê Girkêlegê hat lidarxistin û birêve çû. Birêz Fewaz hevdema te baş be. Tu ji me re behsa çalakiyên ku di heftiya rewşenbîrî de hatin lidarxistin yan jî Di wê hefteyê de çêbû tu ji me re bike di destpêkê dikerem bike. Dema we jî baş bê ji we û temaşevan û guhdarê we re ez Fewaz Elî me navê min ê wêjeyî Dilêr Bavê Dilo e. Belê em endam in di Yekîtiya Nivîskarên Kurdistana Sûriya de. Yekîtiya Nivîskara biryar da ku hefteyên rûşenbîrî li seranserî Kurdistana Sûriya bi kar bînê. Piştî bajarê Dêrikê dora Girkêlegê hat ji roja Lehdê şazdehê vê mehê dest pê kir. Belê di roja yekemîn de ji vê heftiya rûşenbîrî me bi dest tarîxa û gotî dîroka zimanê kurdî kir. Semînarek ji mamosta û dîroknasê mezin Konê Reş bû. Ewî jî da xuyakirin di semînara xwe de li ser hêza zimanê kurdî û bihêzkirina wî ne û dîroka zimanê kurdî bi vî rengî. Roja duyemîn roja ka ragihandinê bû, ragihîner Berzan Hisên ewî na jî semînareka xwe li dar xist bi nav û nîşan ragihandina Sûrî destpêka şoreşê de û ragihandina kurdî wekû nimûne. Belê derbarî roja dawiyê ya vê semînarê ya vê heftiya rewşenbîrî duh bû me li dar xist bi beşdariya çar helbestvana Mihemed Zekî Gergerî, Qasimê Mer'îka, Haşimê Şêx Zahir, Mihemed Eşref û me ev derfet jî ji xwe re sûd jê girt. Me rabû kitêba min ya yekemîn derket dîwanake helbestî ye bi zimanê kurdî ye. Me umze kir û ji temaşevan û amadebûyên xwe re Me da xuyakirin û me şîrove kir û me gote heval û hogirê xwe ev wê ne ya taban wê ya yekemîn bê lê izna Xwedê wê ne ya dawî bê û me ji wa re çend helbestên ku di naveroka wê belê dîwanê de hatî nivîsandin me ji wa re jî xwend û me pirs û pirsyarî jî kirin me hinek dîroka Xwe ya kesayetî jî di hundir wê li gor jiyana me ya ku jiyana nivîskariyê û ji vîna ya me ya kesayetî berê fermo ke. Yanî hûn wekû Yekîtiya Nivîskarên Kurdistan Sûriye armanca we ji lidarxistina heftiya rewşenbîrî çi ye? Dixwazin çi nameyekê bigihînin? Belê. Armanca me jê em zimanê kurdî dîroka wî na û hêza zimanê kurdî heta wekû niha bersinga her herî hêzên mezinî dinyayê ku xwestin em ê bêjin ê herêmî yê dijmina yê ku xwestin vî zimanî winda kin lê belê evî miletî wekû xoragiriya xwe di her derî de evî Miletî jî zimanê xwe parast heta wekû niha. Konê Reş mamoste dîroknasê zimanê kurdî ye ewî ev tişt da xuyakirin. Ya dî mebesta me jê ji ragihandinê û ji nivîsîna me ya bi zimanê kurdî û avakirina dîwana û em ê bêjin çi zimanê kurdî zimanekî kevn e bi jiyana vî miletî re hatiye dinyayê. Heta weke niha ev ziman li ber xwe dide û ser de ku dijmina xwest wekû çawa vî miletî nehêlê belê vî zimanî ber xwe da. Bi çi? Bi va helbestvana. Bi va dîroknasa, bi va kesê zimanzan, ev kesê ku miletê xwe fêrî zimanê wî kirin hiştin ku gotê bi werîsê herî mezin yê vî miletî zimanê wî bû, xwe vî werîsî girtin heta weke niha mane sax û zimanê me ma safî. Belê kerem ke. Belê zor spas ji bo mêvanê me birêz Fawaz Elî berpirsê çalakiyên Yekîtiya Nivîskarên Kurdistan Sûriya. Zor spas li ser amadebûna te.